Di nava çanda Kurdan da pir lêstik hene ku ji ber sedemên cuda û herî zêde jî ji ber pêşketina teknolojiyê ber bi bîrkirinê ve diçe. Lê ciwanên gundê Mirxapetê yê bajarokê Westana Wanê lêstikên kevnar yên bav û kalên xwe dileyîzin û wan didin berdewam kirin. Em li kêleka Behra Wanê li ber çiyayê Artosê bûn, mêhvanê wan ciwanên hêja û wan ji bo binêrên me lêstika kevnar ya Kurdan topa qilê lêstin. Topa qilê ku li hin heremên Kurdan yên din, wek topa gehranê jî tê binavkirin, wek mîna lêstika bêzbola Amerîkayê ye. Lêstikvan Teğmen Nuyan dide zanîn ku dîroka topa qilê ji bêzbolê kevintir e û got ku bav û kalên wan bi sedan salin vê lêstikê dileyîzin. Ev lîstika hane zamaneke bapîrê me wan behs dikir. Gu wî çaxê ewan jî digu bapîrê me bavê me lîstiye. Piştê wan lîstiye, piştê wan bavê me lîstiye, piştê wan birê me lîstiye, piştê wan me lîstiye. Cemê piştê xwe dibêne gencan ra, piştê gencan ra, zaran ra, dîwsa berdewan ke biçin. Lêstik ji du koma pêk tê û her kom jî hev kesin. Lêstikvanên komê bi rêzê ve armanc dikin ku bi darê hişk li topê bidin da ku koma dîn topê negire. Eger koma dîn top ji hewayê ve girtin divê koma ku li topê xistine bibazin dawiya qada lêstikê da ku xwe ji darbeyên topê xwe biparêzin. Niha vî lêskî da hevkarîn tunum. Niha yeytkartê yadî mesela lêska Amerîkayê da lêvî da tiştekî wisa tune. Ev lêstik ji bo kêfxweşî em dilêzin. Em têne re xev kêfxweşî tiravin tiçin têm wisa kêfa me xweş dibêjne. Li herema Serhedê rojên zivistanê pir dirêj û dijwar derbas dibin. Ji ber vê jî piraniyan demê gundiyan li ber sobeyê lêstikên cûr bi cûr ve derbas dibe. Mehmet Tûptemîr dibêje ku em tevî pêşketina teknolojiyê hên jî lêstikên kevnar dileyîzin. Niha lêstikahan pêştir ev dervene em mal ve zeh lêstikan dilêzin. Şêxê bin barik heye abî, gustîl heye, bêjme birê xwe neftik heye, gûre heye. Em zeh lêstikan dilêzin eş. Lebî? Kap jî belê, belê. Em dilêzin. Em şevê têne re xev van şevê dirêj em hemû pê lêstikan kort dikin hekin ev şevê westanê tê çan xelas bin avê. Ey xwedê. Piştî lêstikê ciwanên gundê Mirxapetê bi hevra stran gotin û govend gêrandin. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan. Nava dere rüneştiye aşk o sevdo kero dolu dileme haşa dere çmazına leyle leyle leylame haşa dere çmazına aşk o sevdo kero dolu dileme haşa dere çmazına Leylo